A. Pirsgirêka şaristanî modernîte û krîzê. Sîstemên şaristaniyan li gorî avabûna xwe wesfê wan ê pêxîrtengiyê heye. Pêxîrtengî tevahiya zeman û mekanan di encama bandorên hundir û derve de rewşên car caran pêk tên nînin. Sîstem bi xwe timî pêxîrtengiyê çêdike. Mentiqê pêxîrtengiyê gelekî besît e. Nirxên civakî û berhemên zêde yên hatine radgirtin, desthilatdarî û bi awayekî hê fermî çînên dewletê xwe li ser datînin. Ev çînên xwe li ser sînga civakê datînin, li gorî avahiyên xwe yên çekdarî, timî xwedî meyla mezinbûnê ne. Beşên kedkar ên civakê bi zor û zehmetî debara xwe dikin, ji ber nexweşiyên cûr bi cûr û şeran zû dimirin, hejmara wan li gorî rêjeya çînên dewletê kêm dibe. Şiniyên dewlet û her cure amûrên desthilatdariyê jî ji ber baş dixwin û vedixwin xwe diparêzin û ji ber ku gelekî zêde dibin têra xwe pir dibin. Çînên dewletê yên hê bêtir pir û bihêz bûne, her ku li ser pişta civakê nirxan desteser bikin, nedomdariya sîstemê jî dikeve rojevê. Rewşa jê re demên pêxîrtengiyê tê gotin ev e. Ji bo derketina ji pêxîrtengiyê du rê hewce dikin. Ya pêşî, di encama şerên hegemonîk ên dijwar de hêza reqîbên xwe tune dike weke hegemonya nû derdikeve holê. Hêza hegemonîk ji ber ku reqîbên xwe yên berê xwediyên parê bi awayekî xwezayî pelixandine, parên wan jî desteser dike û heta reqîbên nû derkevin holê pêxîrtengiyê ji bo demeke diyar hinekî be jî li dawiyê dihêle. Ya duduyan û piranî jî bi ya pêşî re dizik hevde, rêbazên hilberîna hê berdar bazirganî û sinaiyê dixin dewrê û bi vî awayî zêdekirina hilberandinê pêk tîne. Sîstema hegemonîk a zêdekirina hilberînê pêk tîne weke dijberê pêxîrtengiyê xwe digihîne dema xweşhaliyê. Di şaristaniyên destpêkê de pêxîrtengî hê bi navberên dirêj û demên dirêj in. Pêxîrtengiyên ji 1000 salî heta bi 200 salî navber dajon tim û tim pêk tên. Her dema pêxîrtengiya mezin bi giştî bi xanedantî û guherîna navendê bi encam bûye. Ji şaristaniyên Sumer û Misrê û vir ve mirov dikare van pêvajoyan bi awayekî gelekî zêde bişopîne. Pêxîrtengiyên serdema navîn tevî ku bi heman rengî ne jî dema wan hê kintir bûye. Demên wan li derdora 100 û 150 salî gelekî zêde pêk hatine. Tevî ku di çarçoveya vê seyra giştî de pêk tê jî pêxîrtengiyên sîstema kapîtalîst aliyên xwe yên xweser hene. Di sîstemê de destpêkê yekdestdariyên bazirganiyê û peretî bi rola pêşeng radibin. Têkiliya wan bi hilberînê re bi sînor e. Li muqabilî vê di ekonomiyê de pere gelekî zêde tê bikaranîn. Ji ber ku di pêşketina metabûna bazirganiyê û bi destxistina xisleta serdest de girîngiya pere gelekî zêde bûye. Di nava pêvajoyê de yekdestdariya pere û bazirganiyê di destê kêm hêzekê de zêde dibe. Di vê rewşê de ji ber tunebûna pere hêza civakê ya kirînê kêm dibe. Ji ber ku hilberîna zêde ya derketiye holê naçe û dimîne, weke rewşa pêxîrtengiyê ya yekemîn pêxîrtengiya hilberîna zêde pêk tê. Li aliyekî ji ber hilberîna zêde malê nayên firotin îmha dibin, li aliyê din jî kedkarên hêza wan a kirînê nemaye jî ji xizanî û birçîna dişkên. Di demeke kin de tersê wê jî pêk tê. Hilberîna pere nake, têra xwe kêm dibe. Têkiliya pereyê di dest de bi hilberînê re qut dibe. Li naverastê gelek pere lê kim hilberîn heye. Ji ber bihabûna pêdiviyên jiyanê ango enflasyon rewşeke nû ya pêxîrtengiyê derdikeve holê. Ji bo derketina ji her du pêxîrtengiyan rêya hatiye dîtin ji rê û resmê ye. Tevî şerên hegemonîk lêçûnên dewletê têne zêdekirin, beşekî bi heqdestan dixebite tê afirandin û bi vî awayî hewl didin ku hilberîna zêde û kêm telafî bikin. Di serdema hegemonya 400 salî ya kapîtalîzmê de pêxîrtengiyên bi vî rengî gelekî û di zik hev de pêk hatin. Demên wan hinekî din kim bûn, daketin heta 50 û 100 salan. Şerên hegemonyayê bi qasî ku bi ti dema şaristaniyê re mirov nikaribe qiyas bike berfireh, zêde û demdirêj bûne. Yekdestdariyên tevlî şer jî bûne di asta neteweyî û navneteweyî de bûne. Ji lewra cara pêşî şerên di asta dinyayê de hatine naskirin û dîtin. Şerên xwecihî û herêmî ti carî kêm nebûn. Ji vê jî xeternaktir, dewleta netewe her ku çû civak bi temamî milîtarîst kir û bi awayekî xist nava rewşa şer. Mirov ji civakên roja me ya îro re bibêje civakên di nava rewşa şer de rastir e. Rewşa şer a tê ferzkirin di du cohokan re dimeşe. Ya pêşî cohoka rêya objektîf e, amûrên desthilatdarî û dewletê mîna torekê xwe li tevahiya çaviyên civakê dialînin dixin bin çavdêrî, kontrol û zextê. Rêya duyemîn bi cohokên teknolojiya înformatîk ango yekdestdariyên medyayê a di 50 salên dawî de ji aliyê naverokê ve bi şoreşekê pêş ket, li şûna civaka rastî civakeke ferazî da bicihkirin. Mirov ji her du rewşên şer re dikare bêje qirkirin an jî kokqelandina civakê. Tevî ku şêweyên qirkirinê yên berê bi sînor têne pêkanîn jî bi van qirkirinê nû yên zêde û dewamî têne kirin, dawiya xwezaya civakî tê amadekirin. Belkî afirînerên dişibin cureyê mirov hebûna xwe dewam bikin, lê weke girseya kerî û girseya faşîzmê. Bîlançoya qirkirin û kokqelandina civakê ji qirkirinên fizîkî girantir wê encama xwe diyar bike ango civak wê wesfê xwe yê exlaqî û polîtîk ji dest bide. Girseyên mirov ên li hemberî felaketên herî giran ên civakî û ekolojîk berpirsiyariyê his nakin vê rastiyê ispat dikin. Kes nikare înkar bike ku rewşek heye ku rewşeke ji pêxîrtengî û krîzê wedetir îfade dike. Dubare jî bibe em ê careke din bi kurtî bînin ziman ka mirovatî çawa gihişt vê rewşê. Bawer dikim ku vegotineke bi vî rengî ji bo pêkanîna yekparetiya mijarê wê kêrhatî be. A. Ji hiyerarşiyên pêşî yên desthilatdariyê û damezrandina serwertiyên dewletê heta roja me ya îro, dîrok bi awayekî mezinbûna kumulatîf a desthilatdariyê ye. Mîna guloka berfê her gindirriye xwe mezin kiriye. Hem mekan hem demên zeman bi şerên desthilatdariyê yên cewherê dîroka şaristaniyê bi xwe ne dijîne. Ji şerên xweciyî heta bi şerên dinyayê, ji şerên qebîleyan heta bi şerên neteweyî, ji şerên çînî heta bi şerên dînan, hemû bi pirkirin û mezinkirina kumulatîf a desthilatdariyê bi encam bûne. Pirkirina desthilatdariyê tê wê maneyê ku li ser nirxên civakî çînên weke kurtêlxuran debara xwe dikin pêş dikevin. Di destpêkê de rêveberiyê hiyerarşiyeke bi sînor pêk anî û carna jî bi tecrûbe û pisporiyên xwe alîkariyên girîng kirin, lê kengî veguherî dewletê, hingê şêweyê kastan pêk anî. Komên kastan tevî xisletên xanedaniyê, xwe weke çînên cihêwaz bi rêxistin kirin û bi qasî ku bi îdeya xwedatiyê rabin xwe cihêwaz kirin. Serdemên destpêkê bi qiralên xwedayan û împaratorên desthilatdariyê bi îdayên bi vî rengî timî mezin û bilind bikin, dijîne. Desthilatdarî û çînên dewletê yên xwe weke sêberiya rahib, rêveber, fermandar bi rêxistin kirin, dîsa jî bi vê rewşa xwe zumreyeke bi sînor bûn. Rêjeyeke pir kêm ê şêniyên civakî pêk danîn. Lê em ji bêhejmar mînakan dizanin ku weke destpêka kurtêlxuriyê li ser pişta civakê dibin barekî giran. Pîramîd, perestgeh û arena wesfê vî barê giran gelekî baş rave dikin. Di serdemên navîn de desthilatdariyê ji leza mezinbûna xwe ti tişt kêm nekir. Dîrok bi şerên desthilatdariyê yên li mekanên berfireh belavbûyî tijiye. Bêguman di vê de hilberîneriya civakê ya zêde dibe jî dibe hêman û sedem. Li xanedaniyên qiralan çîn û tebeqeyeke berfireh zêde dibe. Lê tevî vê yekê jî mirov hê nikare behsa kansêrbûna çîna rêveber bike. Kengî burokrasî, bûrjewazî û çîna navîn dest pê kirin avahiya qiraltî û arîstokrasiyê rûweşandin, veguherandin û bûn rêveberî û bi vî awayî bûn çînên desthilatdar, hingê felaketê dest pê kir. Bêguman mirov dikare rêveberiyên berê jî weke felaket bi nav bike, lê rêveberiyên berê hê di wê rewşê de nebûn ku civakê bi tevahî daqurtînin. Ji ber naverok û hejmara wan ji bo vê yekê derfet û îmkan nedida wan. Tevî beşên yekdestdar ên jor ên bûrjwaziyê, beşekî girîng ê bûrjwaziya navîn û burokrasiyê bûn desthilatdar û bûn çînên dewletê û ev tê wê manê ku li şûna hêzên qiraltî û çend xanedanên berê, bi hezaran, bi dehhezaran hêzên nû yê xanedaniyê têne bicîkirin. Tê wê maneyê ku li şûna qiralekî bi hezaran qiral cîh digirin. Di civaka cinsiyetparêz de kesayeta mêrê serwer bi vê hêza qiraltiya nû re dibe yek û ev jî tê wê maneyê ku xwezaya civakî bi tevahî ji aliyê hêzên nû yên desthilatdariyê ve tê fetihkirin û mitingehkirin. Di serî de jin, beşên civaka exlaqî û polîtîk hemû qurbanên vê mitingehkirina hundir in. Dewletbûna Çîna Navîn hê baş nehatiye analîzkirin. Ji ber ku zanista civakî hinekî têkiliya xwe bi vê çînê re heye. Ji bo dewlet li cem civakê maneyekê îfade bike, divê weke koma tecrûbe û pisporiyê ya 100% hewce ye kêr hatîbe. Zehmet nîne ku mirov fêm bike pisporî û tecrûbeya rêveberiyê li cem hejmareke gelekî bi sînor kes tê temsîlkirin. Lê burokrasî û burjuwazî bi gewdên xwe yên dêwane xwe weke çîna rêveberiya dewletê pêşkêş dikin û ev yek jî bivê nevê desthilatdariyê mîna bûyereke kanserolojîk di nava civakê de mezin dike. Dewleta netewe û desthilatdarî ku yekbûna yekdestdariyên hegemonyadariya îdeolojîk û mitînkariya ekonomîk bi amûrên desthilatdariyê re îfade dikin bûn her tişt. Civak jî bû hîç, bû ne tişt. Bûyera em jê re dibêjin krîza desthilatdariyê bi xwe ev e. Sîstema kapîtalîst bi rola hêza ku vê krîzê derdixe radibe. Şebekeya kapîtalîst bi çîna xwe ya navîn a girse bûye û yekdestdariyên xwe yên sermayê yên li ser ekonomiyê di mezinbûnê de sînor nas nakin, bi tenê desthilatdarî weke dewleta netewe bi gewde bibe dikare hebûna xwe dewam bike. Bûyera jê re tê gotin sîstem xetimiye jî ev e. Desthilatdarbûn rewşa ji krîzê wêdetir îfade dike. B. Civaka exlaqî û polîtîk a normal rewşa xwezaya civakî ye bi qasî ku bi ti dema dîrokê re neyê qiyaskirin di serdema me de bi mehrûmbûna xisletên xwe yên bingehîn re rû bi rû ye. Tevahiya serdemên destpêkê û navîn civaka exlaqî û polîtîk a li dijî dewletê pêş ket, bi modernîteya kapîtalîst re naçar ma bi lez şûna xwe ji îdareya dewletê û xalên hiqûqê yên pozîtîv ên pirbûyî re biterikîne. Di modernîteyê de wesfên civaka exlaqî û polîtîk şûna xwe ji girseyên bûne kerî û endamê wê yê mîna moriyan bûne welatî û ti tiştî îfade nakin hiştine. Qaşo welatiyê modern ê ti fikra wî ya exlaqî û polîtîk nîne, berevacî wesfên wî yên têne gotin dema herî qels a ferdbûnê îfade dike. Bi pîreka xwe re ya li ser wê erka împaratoriyê pêk tîne, têkiliya wî ya civakî bi sînor e. Bi qasî ku bi dema Fîrewnan re mirov nikaribe bide ber hev, di nava otorîteya desthilatdarî û dewletê de heliyaye, bûye hebûneke bê kesayet. Ya rastî, bi hegemonya îdeolojîk û fizîkî, xebatên înformatîk û teknîkî, ev kesayet bi tenê radestî nîzama yekdestdariyê nebûne, bê şert û merc bi dilê xwe bûne endamekî faşîst ê vê nîzamê. Bûyera ez jê re dibêjim krîza kesayetê jî ev e. Nabe ku xwezeya civakî ji kesayetên bi vî rengî pêk bê. Ji ber ku kom û çaviyên wê yên bingehîn bi wesfê exlaqî û polîtîk in. Wesfên em behsa wan dikin jî tu li ber rohiniya tavê li wan bigerî di van kesayetan de nayê dîtin. Dewlet dikarin bi van kesayetan bimeşin, lê ti civak nikare bi van kesayetan bimeşe. Ya rastî kesayetên bi vî rengî înkara civakê îfade dikin. Li gorî ku dewlet jî bê civak nabe, em careke din bi krîzekê re rû bi rû ne ku di zik hev de bi hev re hatiye serê dewlet û civakê. Rewşa kesayeta bê kesayetiyê ya ferdparêziya kapîtalîst gihîştiyê ji îrtîsama krîza hem hatî serê dewletê û hem jî serê civakê pê ve tiştekî din nîne. Eşkere ye ku heta civak û ferd nekeve vê rewşê, ne sermaye ne jî yekdestdariyên desthilatdariyê û forma yekbû ya dewletê rêveberiya dewleta netewe jî mimkun nabe. Krîza civakî rewşeke ji krîza avabûnê wedetir îfade dike. Mirov dikare li şûna avahiyekê ya nû ava bike, lê dema ku wesfên bingehîn ên civakbûnê ji dest hatin dayîn, ev rewşeke welê nîne ku mirov bi jinûveavakirinê jê bibihure. Hewce dike ku civaka exlaqî û polîtîk ji nû ve were avakirin. Zor û zehmetî jî di vir de ye. C. Bajarbûn yek ji hêmanên din ên herî bi krîz ên modernîteyê ye. Civaka bajêr a bi civaka gund cotkariyê re di nava yekparembûnê de bi pêş ket, fonksiyonên girîng ên civakî pêk anîn. Di pêşketina rasyonalîte û îndustriyê de rola xwe ya civakî heye. Nakokiya xwe ya bi hawîrdorê re hê çênebûye. Pêvajoya dewletbûnê rola bajêr berevacî kiriye. Bajarê bi demê re veguherî baregeha çîna rêveber, bi pêvajoya dîrokê re dibe xwedî avabûn û zîhniyeteke li dijî civaka gund cotkarî û ekolojiyê. Piştî ku bi çîna hilberîner re çîna bazirgan dibe xwedî statuyeke navendî, bajar bi fonksiyonên li dijî civakê bi bar dibe. Enfoksiyonên neyînî yên di serdemên pêşî û navîn de bi sînor bûn, bi modernîteyê re mîna çiyayan mezin bûn. Bajarên bi şoreşa pîşesaziyê re mîna kanserê mezin û belav bûn, bûn navendên hilweşandina civaka ji rêûresmê. Bajarên pîşesaziyê ne bajar in, belê bêbajarbûna bajêr ji wesfê bajarbûnê kirina wî ne. Bajarên şêniyê wan bûne milyon bidin aliyekî, bajarên şêniyê wan 100,000 jî bi mentiqê bajêr re li hev nakin. Bajarek bi tenê xwediyê milyonan şênî nabe, bajarên hejmara şêniyê wan di ser hev de dike milyon dibin. Eger li deverekê bajarekî 5 milyon şêniyê xwe hebin, bi rastî li wir herî kêm 50 bajar hene. Xisleta bajêr a civakê hildiweşîne di vê rastiya wê de veşartiye. Barê bajarên bi vî rengî civak nikarin hilgirin, ji xwe hawîrdor qet nikare rake. Bi kîjan mentiqî bajarên bi vî rengî ji aliyê hejmarê ve mezin dibin? Armanc ji vê ew e, civaka kapîtalîst nebûye bikin mitinge, desthilatdariyan zêde bikin û çîna navîn bikin xwediyê statuya rêveber. Her sê hêman jî bi tasfiyekirina civaka exlaqî û polîtîk pêk tên. Bi tenê komên gund, cotkar û koçberan tasfiye nake. Beşên bajêr ên ji rêûresmê yên xwedî fonksiyona erênî yên weke sineetkar, zenaetkar, rewşenbîr û kedkarên din hem ji aliyê çanda madî û hem ji aliyê ya manewî ve dixe pêvajoya tasfiyekirinê. Ji civaka bajêr ber bi girseya bajêr ve gavê davêje. Yên ji derve tên, ji gund û zozana tên li keviyên bajaran bi cih dibin. Yên li vir bi cih dibin bi hêsanî dixin kontrolê û dikevin kirasê mitingehekê. Yekdestdariya sermaye û dewletê bajar, bajar jî yên ji derve hatî daqurtandine. Civaka nebûye civak jî hawîrdor daqurtandiye. Li gorî ku ne civaka li derveyî bajêr a karibe bajêr hilgire, na hawîrdor ne jî rewşenbîr û kedkarên bajêr ên ji rêwresmê mane. Rewşa derketiye holê careke din rewşeke îfade dike ku ji krîzê wêdetir e. Ne bi tenê felaketên hawîrdorê, qirkirinên rastî ya civakê bi vê kansêrbûna bajêr re yekser têkildar e. Tespîteke hevbeş a ku zanist gihîştinê ew e, bi gelek bajarên ku ne herêmek, welatek jî nikare wan hilgire, balansa ekolojîk a dinyayê derbên kuştinê dixwe. Nîşaneyên tesfiyeya li ser civakê tê ferzkirin jî ev in, welatiyên qelebalix ên bê berpirsyarî, girseyên bêkar û komên civaka exlaqî û polîtîk ên çîna navîna rêveber a mîna girêkan mezin dibe, ew hilweşandine. De. Yekdestdariyên dijberê ekonomiyê bi hêza xwe ya hegemonîk a her diçû mezin dibû, çavkaniyên ekonomîk bi pey daneheva sermaye ya karê xistin û ji bicîanîna pêdiviyên bingehîn ê civakê dûr kirin. Çawa ku tê bawerkirin kapîtalîzm sîstemeke berhemdar a ekonomiyê nîne, jixwe pêxîrtengiyên sîstemîk vê rewşa wê ya yekdestdariya dijberê ekonomiyê piştrast dikin. Tevî hemû têzên dijber ên polîtîka ekonomiyê, bi qasî ku bi ti demê re mirov nikaribe bide ber hev, şebekeyên yekdestdariyê yên kapîtalîst, ekonomî ji sîstemeke pêdiviyên bingehîn ên mirov hildiberîne veguherandine sîstemeke dewamî daneheva sermaye û karê pêk tîne. Pêşketinên zanist û teknîkî di wê astê de ne ku bi hêsanî pêdiviyên bingehîn ên mirov tedarik bikin. Rêveberiyeke rast a ekonomîk bi xebitandina teknîk û zanistê bi hêsanî dikare van pêdiviyan tedarik bike. Ji ber ku di rewşeke welê de daneheva sermaye û karê wê bikeve tehlûkeyê, ji pêşketina ekonomiyê re derfet û îmkan nayê dayîn. Dijbertiya ekonomiyê îcbarî dibe. Divê di nava vê rastiyê de em li sedemên pêxîrtengiya sîstemîk û avabûnê bigerin. Di serî de bi bêkariya di dîrokê de mînakê wê nînin, bi xizantî û birçîbûnê, bi krîz û pêxîrtengiyên xwe bi hilberîna kêm û zêde nîşan didin, bi amûrên çareseriyê yên ji rêwresmê şer û pevçûnan zêde û demdirêj dikin, bi awayekî rêveberiyeke krîzê pêk tînin. Dijbertiya ekonomiyê neçarî rêveberiya krîzê ye. Ji ber ku bi awayekî din rêveberî nabe. Divê mirov baş fêm bike ku rêveberiya dewleta netewe rêveberiyeke krîzê ya anormal e. Civak ji civakbûnê derxistin û veguherandina wê ya girse û keriyeke faşîst bi tenê rêveberiyeke xweserî Hîtler nîne. Bi karekterê milîtarîst ê dewleta netewe re têkildar e. Ji ber ku bi awayekî din nîzama yekdestdar nikare dewam bike, rêveberiya dewleta netewe weke forma desthilatdariyê ya dikeve çaviyên civakê hemûyan û bi tevahî dor lê digire, neçar e bibe rêveberiya krîzê. Afirandina netewe armanca wê ya talî ye. Milliyetgirî jî tevî hêmanên din ên îdeolojîk yek ji şêwazên vê rêveberiyê yên bi vê nevê ye. Derbarê yekdestdariyên kapîtalîst de yek ji şêwazên analîzkirinê yê mirov serî lê dide ew e, divê mirov pêxîrtengiyên bazirganî, sinayî û fînansê ji hev cihê bike. Her wiha qonaxên pêxîrtengî û xweşhaliyê yên zêde têne mezinkirin û lepixandin ji nîşandana cewherê sîstemê gelekî dûr in. Çi xelekên navend hawîrdor, çi hegemonya reqabet, çi jî pêxîrtengiyê xweşhalî, cewherê rastî yê sîstemê nîşan didin. Bê guman para van rastiyan hemûyan heye. Ne xasim tespîteke rast e ku qonaxa hegemonîk a yekdestdariyên fînansê qonaxa herî zêde krîzê nîşan dide îfade dike. Lê mirov heta li dijbertiya sîstemê ya ekonomiyê serwext nebe, ev rastî hemû wê zêde maneyek xwe nebin, bi vê zanîn û têgihîştinê mirov analîzan pêş bixe gelekî girîng e. E. Xweber nîne ku krîza ekolojîk di dema modernîteyê de ji nişkê ve ket rojevê. Ev krîz bi dijberiya sîstemê ya ekonomiyê re têkildar e. Ji avabûna wê ye. Balansa biyolojîk bi awayekî bingehîn bi têkiliyên sîmbiyotîk ên cureyan pêk tê. Nîzamekî bi vî rengî ya para mejiyê gerdûnî yê biyolojîk dikeve, pêk tîne. Me hewl dabû ku em jiyanê weke pêşketin û pêkhatina cudatiyan tarîf bikin. Balans û tewazuna biyolojîk bi vê pîvanê ve girêdayî ye. Her wiha me têkiliya pêkhatina cudatiyê bi qabîliyeta hilbijartin û azadiyê re jî destnîşan kiribû. Alema mîkro ango pakêt û perçikên herî biçûk ên enerjî û madeyê û alema makro di asta ekonomîk de giravên mezin ên made û enerjiyê bi sîstemên bi heman rengî dixebitin. Şêwazên têkiliyê yên cudatiyê pêk tînin, mirov nikare sedemên wê bixe ber lêpirsînê. Vê gavê em qîma xwe pê tînin bibêjin ew ji ber ku hema wisa ne wisa ne. Belkî jî kêmasiya me ya zanîn û têgihîştina me ya şaşa zanistê ji serwextbûna li rastiyê bêzar û zivêr e. Xwezaya mirov a civakî di têkiliyên xwe yên bi xwezayê re li pey vê pîvana gerdûnî diçe. Di heman demê de ji ber xwezaya xwe ya bi mejiyê herî nerm barkirî di qabîliyeta xwe ya azadî û hilbijartinê de cureyê herî pêşketî ye. Yekdestdariyên antî-ekonomîk ên kapîtalîzmê bi vê pîvanê re nakok in pê re li hev nakin. Têkiliya sîmbiyotîk di avahiya hundir a civakê de vediguherîne serweriya herî mezin, têkiliya tehekum û desthilatdariyê. Têkiliyên hawîrdorê bi ekolojiyê re jî vediguherîne têkiliyên hukimkirin û mitingehkirinê. Çawa ku li cem kevzên kujer tê dîtin an jî çawa ku li cem cureyên bi heman rengî tê dîtin, bi awayekî yekalî tevahiya civakê û hawîrdorê dixe bin hakîmiyeta xwe û gelekî girs dibe. Dibe hebûneke xwedî gewdeyekî dêwane ango Levîathan. Sîstemeke xwe bi tenê sipartibe daneheva sermaye û karê bi awayekî din tevnagere. Eger bi awayekî berevajî tev bigere ango têkiliyeke sîmbiyotîk esas bigire, wê wextê qanûna karê nameşe. Sîstem wê neçarî veguherînê be. Çawa ku tê yeqînkirin ne, berevajî hawîrdor bi sîstemên xwe yên mantiq, xwedî balans û tewazunê ye. Eger mirov behsa esareta quwetên kor bike nirxandineke şaş e. Ya ev hesasiyet hilweşandiye sîstema şaristaniyê û zêdetir jî modernîteya tehekumkar a yekdestdar a rojameya îro ye. Çîna navîn a bûye hêza desthilatdariyê bi awayekî kansêrwarî mezin dibe, qadên bingehîn ên jiyanê, bajar, bi heman şêwazî kantorolojîk mezin dibin, dinya bi zincîra dewleta netewe ve hat girêdan, ev hemû sedemên rastî yên civakî ne ku rê li hilweşîna hawîrdorê vedikin. Hem bi avahiyên xwezaya civakî yên bi mejiyê herî nerm barkirî re dibe dijber, hem jî têkiliyên sîmbiyotîk ên bi xwezayê re vediguherîne têkiliyên tehekum û mutînkariyê, bi vî awayî rê li hilweşînan vedike. Ji ber vê sedemê têkiliyeke xurt di navbera krîza civakî û krîza ekolojîk de heye. Di her du qadan de misêwa krîz hevdu xwedî dikin. Kara yekdestdaran bi awayekî îcbarî rê li zêdebûna şêniyan, bêkarî, birçîbûn û xizaniyê vedike, şêniyên zêde dibin ji ber vê bêkarî, xizanî û birçîbûnê naçar berê xwe din xwezayê û wê talan dikin. Daristan, nebat û cîhana heywanan dikevin tehlûkeyeke mezin. Bê guman ev rewş weke kara zêde li yekdestdariyan vedigere. Ev çerx wer dewam bike wê balansa rakirinê ya dinyayê bi temamî ji hev de bikeve. Qiyameta mirov li bendê ne bi vî awayî radibe. Şêweyê bi kansêr û şêweyê bi tenduristî yê mezinbûnê çawa ku di asta hucreyê de şaşiyê dikin, li ber kansêr û mirinê rê vedikin, bi şêwazekî bi heman rengî mezinbûnên kara yekdestdariyê jî mezinbûna bi tenduristî asteng dike û bi vî awayî pêşketina kanserolojîk a civakî û hawîrdorî dide destpêkirin. Ji xwe nexweşiyên kanserê yên biyolojîk ên di cinsê mirov de weke encameke kanserên civakî pêş dikeve û ev dikare ji aliyê bijîşkî ve bê ravekirin. Hebûneke mîna cinsê mirov ê ku asta mejiyê wî yê nerm herî bilind e, bi her halî wê qabîliyeta wî ya hilbijartin û azadiyê ji moriyekê kêmtir nebe. Ma hatiye dîtin ku morî bêkar mane, mirov bi rewşa xwe ya heyî ya mejî çawa bêkar bimînin? Eger qanûna kar neyê parastin, bi rêkûpêkirinên ekolojîk bi serê xwe tenê dikarin tevahiya bêkariyê ji holê rakin û îmkanên karûbar bidin. Karûbarên bi armanca ekolojîk ji aliyekî ve wê hawîrdorê rizgar bikin, ji aliyê din ve jî dikarin ji binî ve dawiyê li bêkariyê bînin. Mirov dikare bi sedan qadên bi vî rengîn bibîne, lê wexta li gorî qanûna karê nebin, dikarin ji kar û bar bêpar bêne hiştin. Têkiliya di navbera ekolojîkirin û sîstemê de xwedî wesfekî bi krîz û nayê dewamkirin e. F. Îdeolojiya hegemonîk a sîstemê, lîberalîzm, ne bi şêweyê xwe yê klasîk ne jî bi şêweyê xwe yê neo nikare çareseriyê çêke. Lîberalîzma maneya gotina wê azadîxwazî ye, têgîneke têra xwe îzafî ye. Ya ji kesekî yan jî komekê re azadî be, dikare ji yê din re weke koletiyê xuya bike. Ji bo qiralên Xwedê yên serdema pêşî azadiya herî zêde weke çîna koledar a dijberê xwe afirandiye. Azadiya ji bo arîstokrasiya serdema navîn bi kolebûna girseyên berfireh ên gundî û serfan pêkan bûye. Ji bo bûrjûwayên serdema nû lîberalîzm jî bi koletiya heqdestiya herî kêm a proleterên giştî yên bi awayekî koleyên nû nîvproleter û kedkarên din di zik hev de meşiyaye. Lîberalîzm bi maneya fermî jî ji bo tevahiya çînên dewleta netewe azadî ye lê ji bo welatiyan ku evdên modern in, bêkartî, xebata bêheqdest, xizantî, birçîtî, newekhevîtî, tinebûna azadî û demokrasiyê ye. Divê mirov karibe baş bibîne ku lîberalîzm bi maneya rastî azadîxwazî nîne. Hegel dewlet weke amûrê herî baş ê azadiyê hesibandibû. Lê derket holê ku ev azadî bi tenê ji bo çînên dewletê û burokrasiya wê ye. Bi gotineke din ya ji bo yekdestdariyên desthilatdarî û ekonomiyê azadiya herî mezin e, ji bo tevahiya yên din bi her awayî koletî ye. Gelekî girîng e ku mirov lîberalîzmê weke îdeolojî nas bike. Ji bo tarîfkirinê mirov bi tenê jê re ferdiyetperestî û azadîxwazî bibêje kêm e. Lîberalîzm weke têgîn di şoreşa Fransayê de bi têgînên wekhevîtî û biratiyê re derket pêş. Weke lîbertê ango azadî, egalîtê ango wekhevî û fraternîtê ango biratî ya navdar. Weke têgîneke navendî, li rastê xwe muhafazakartî, li çepê xwe jî pêşî demokratîxwazî û paşê sosyalîst dîtin. Bi awayekî maqûl xuya bike rabû û anî ziman ku pêkan e bê şoreşan sîstem were pêşdebirin û gav bi gav biberide. Muhafazakar çi bi beridînê çi jî bi şoreşê bi temamî li dijî pêşketinê bûn. Qraltî, malbatgirî û dêr bi hişkî diparastin. Sosyalîst û demokratan jî ji bo guhertin bi lez bibin şoreş weke mecbûriyet didîtin. Xala hevpar a hemûyan jî modernîte bû. Her çiqasî hin aliyên li ber radibûn hebûn jî di xwemodernkirinê de xwe xwedî îdia didîtin. Bi xetên herî giştî weke veguherîn jiyînê têra modernîstbûnê dikir. Jiyana modern a navenda wê Ewropa, hîmê wê bi bajarbûnê hat danîn û bi Ronesans, reform û rohnîbûnê bi lez bû têgihîştina her sê îdeolojiyên sereke temsîl dikir. Pirsgirêk ew bû ku mesele di nuqteyekê de asê dibû. Ew jî ev bû ka wê kî û kîjan, çi partî û kîjan îdeolojî, çi rêbaz û kîjan pratîk, çi çalakî û kîjan şer ê herî baş xwe bigîne vê têgihîştinê. Lîberalîzm ev rewş gelekî baş tespît kir. Haya xwe jê hebû ku modernîte bi mohra kapîtalîzmê pêş dikeve û zêdetir derfet ji bo pêşdebirina wê hene, ji lewra dereng nema bi avahî û îdeolojiyên li dewrûbera xwe lîst. Xwe weke lîberalîzma çepgir û rastgir dabeş kir. Bi lîberalîzma rastgir muhafazakar bêtesîr kirin û ew kirin baskekî ji nava xwe, bi lîberalîzma çepgir jî demokrat û sosyalîst qismî kirin yedekên xwe. Bi vî awayî li statuya navendî rûnişt. Di her zêdebûna krîzê de yek ji wan kir yedeka xwe û bi vî awayî xwe bi hêz dikir. Bi bûrjûwabûna arîstokratan beşekî karkerên tawizkar bûn sosyaldemokrat û ev jî tevahiya rêveberiyên krîzê bi pêş ket. Pareke pir kêm ji kara yekdestdariyê ji bo vê têrê dikir. Bi vî awayî muxalifên dijberê sîstemê di sedsalên nozdemîn û bîstemîn de bi tenê nedihatin bêtesîrkirin, ji bo binyeya bi krîz di tevahiya pêvajoyan de were meşandin weke hêza yedek dihatin bikaranîn. Hegemonya îdeolojîk a lîberalîzmê bi vî awayî dihat damezrandin. Lîberalîzm ji bo hegemonya xwe ya îdeolojîk dewam bike, ji çar varyantên girîng ên îdeolojîk sûd wergirt. Yek. Miliyetgirî bi awayekî bi tesîr bikaranî. Çi di rewakirina şerên hundir û derve de, çi jî bi destê dewletê di pêkanîna netewe de miliyetgirî mutefîkê herî baş ê lîberalîzmê bû. Xeleka pêşî ya lîberalîzmê bi xwe vekiriye. Ji bo ji krîzên herî giran bibihure di warê bikaranîna hisên milî de têra xwe bû xwedî tecrûbe. Miliyetgirî di asta dîn de bi îdeolojiyeke pîroz nixumandin. Di bin vê perdeyê de bi tenê bi hêsanî ji krîzan nayê bihurîn û dewamkirin, li aliyê din yekdestdariyan sîstemên xwe yên herî giran ên mitînkarî û zordestiyê bi heman perdeyê dikarîbûn veşêrin. Du du. Rola miliyetgiriyê kirin malê îdeolojiya dînî ya ji rê û resmê. Lîberalîzmê dînên ji rê û resmê yên ji xisletên wan ên exlaqî û polîtîk kirî xistin bin hegemonya xwe û ew milî kirin. Ya rastî ew kirin dînên milî. Hisên dînî yên di civakê de rehê wan kûr diçin bi hêsanî bi rengê miliyetgiriyê hatin boyakirin bi qasî miliyetgiriyê û heta jê zêdetir bi roleke pevbikelîne rabû. Hin caran her du îdeolojî ketin zik hev û li ser bingehê dînî û etnîk hewl dan netewe ava bikin. Nexasim îdeolojiya cihû û îslamê bi hêsanî bi milliyetgiriyê re bûne wek hev. Dînên din jî ji vê kêm neman û pir neçû bi heman rolê rabûn. Lîberalîzmê jî bi cihokên dînî mîrateya çandî ya manewî ji şaristaniya kapîtalîst re ya mîrateya çanda madî ya şaristaniyê dewr girtibû dibir û bi vî awayî entegre dikir. Krîzên sîstemê hebûn ku gihîştibûn asta nabe ku dewam bikin. Ji bo lidawîhiştina van krîzan divê mirov rola îdeolojiyên milliyetgir ên dînî yên lîberalîzmê hatibûn zêdekirin paşguh neke. Sisê. Îdeolojiya zanistperestiya pozîtîvîst nexasim weke varyanta felsefî pir bi hêz alîkariya lîberalîzmê kir. Îdeolojiya pozîtîvîst a ji îtibara bi hêz a zanistên xwezayî sûd wergirt, di warê tesîrkirina îdeolojiyên hem rastgir hem jî çepgir de bi roleke sereke rabû. Weke etîketeke zanistî bi îdeolojiyan ve hat kirin û li ber ji rêderxistinên mezin rê vekir. Nexasim mohra xwe li tevahiya gavavêtinên îdeolojîk ên çepgir xist. Sosyalîzma pêkhatî di vî warî de serê meseleyê dikişand. Bi zanistperestiya pozîtîvîst ketin xefika modernîzma kapîtalîst. Di nava rastgiran de jî ekola herî li pêş a ku hêza xwe ji zanistperestiya pozîtîvîst werdigirt faşîzm bû. Bi vî awayî pozîtîvîzmê ji serê herî radîkal ê çepgir heta bi serê herî radîkal ê rastgir li guhereke berfireh alternatîfên îdeolojîk ji lîberalîzmê re pêşkêş dikirin. Lîberalîzmê di şert û mercên her zeman û mekanî de ev alternatîf bi ser xwe ve kirin, bi kar anîn û di warê lidawîhiştina qonaxên krîzên avabûna sîstemê de herî zêde sûd wergirt. 4. Di dîrokê de cinsiyetparêzî herî zêde di serdema lîberalîzmê de weke hêmaneke îdeolojîk hat pêşdebirin û bikaranîn. Lîberalîzma civaka cinsiyetparêz dewr girt, qîma xwe pê neanî bi tenê jinê weke karkera bêheqdest di malê de bixebitîne. Bêtir zêdegavî kir, ew weke objeyeke cinsî kir meta û ew pêşkêşî piyaseyê kir. Bi vî awayî hê zêdetir bi dest xist. Li cem mêr bi tenê ket tê metakirin, lê ya jinê bi xwe hem tevahiya bedena wê û hem jî ruhê wê tê metakirin. Ya rastî bi vî awayî şêweyê koletiyê yê herî bi talûke hat avakirin. Pîreka zilam her çiqasî sifetekî baş nebe jî îstîsmara li serê bi sînor e. Lê mirov bi tevahiya kesayeta xwe bibe meta, ev tê wê maneyê ku mirov ji koletiya dema Fîrewnan xirabtir dibe kole. Li şûna mirov bibe koleyê kesekî an jî dewletekê, mirov bibe koleyê her kesî qat bi qat bi tehlûketir e. Xefika modernîteyê li pêşiya jinê daniye ev e. Bi awayê xuya dike jin li azadiyê vedibe, lê bi vî awayî jin dikeve statuya amûrê herî rezîl ê îstismarê. Ji amûrbûna reklamê bigirin heta bi seks û pornoyê jin amûrê herî bingehîn ê îstismarê ye. Ez bi hêsanî dikarim bibêjim di hilgirtina kapîtalîzmê de herî zêde jin xistine bin barê giran. Ji bo sîstemê di warê pirkirina mêtinkarî û desthilatdariyê de jin bi roleke stratejîk radibe. Di nava malbatê de nûnerê dewletê zilam li ser jinê hem di warê mitînkariyê de û hem jî di warê pêşdebirina desthilatdariyê de xwe berpirsiyar û xwedî erk dibîne. Zordestiya ji rêûresmê ya li ser jinê li her çaviyê belav dike û bi vî awayî zilam jî dike parçeyek ji desthilatdariyê. Bi vê rê civak di asta herî jor de dikeve sendroma desthilatdarîbûnê. Statuya jinê fikir û hisa bê sînor a desthilatdariyê dide civaka zilam a serwer. Di aliyê din, ji pêkhatina karkertiya tawizkar heta bi bêkariyê, ji karkertiya bêheqdest heta bi heqdestiya herî kêm di her neyîniyê de ya berdêl pê din dayîn jinên kedkar in, jin bi xwe ye. Îdeolojiya cinsiyetparêz a pevvekirî ya lîberalîzmê ev mijar bi tenê ji rê dernexist û cuda nîşan neda, wekî din jî ji bo jinan bi ehemiyet veguheran varyetên îdeolojîk ên hatin pêşdebirin. Mîna tiştekî wisa ye ku mirov bi destê xwe koletiya xwe bide qebûlkirin. Mirov dikare bibêje, sîstem bi îstismarkirina jinê ji aliyê madî û îdeolojîk ve bi tenê ji krîzên giran nabihure, hebûna xwe pêk tîne û misoger dike. Jin neteweya mitingeh a herî kevn a dîroka şaristaniyê bi giştî û neteweya mitingeh a herî nû ya taybet a modernîteya kapîtalîst e. Eger ji her alî ve rewşa krîzê di asta domnekirinê de be, di vê de para mitingehkirina jinê di serî de tê. Sîstema kapîtalîst a dinyayê di roja me ya îro de bi qasî pêxîrtengiyên giştî yên sîstemîk ên di bin hegemonya yekdestdariyên fînansa global de krîzên xweserî fînansê jî bi awayekî hevpar dijî. Pêxîrtengiyên giştî yên sîstemî tevî krîzên xweserî fînansê di zik hev de di pêvajoya herî aloz a dîroka xwe de ne. Sîstem heta niha bi awayekî bingehîn bi du rêyan ji pêxîrtengiyên xwe bihurî bû. Ya pêşî bi desthilatdariya timî tê pirkirin û amûrên zorê yên madî yên dewleta netewe. Ev jî her cure şer, girtîxane, timarxane, nexweşxane, îşkencexane, geto, qirkirinên etnîk û koqelandinên civakê ne. Ya duduyan bi amûrên hegemonya îdeolojîk ên lîberalî ên dewamî bi ser hev dibin û têne pêşdebirin. Di navendê de weke îdeolojî ew bi xwe ye û weke yên bi ser wê ve bûne jî miliyetgirî, dîndarîtî, zanistperestî û cinsiyetparêzî ne. Weke amûr dibistan, qişle, îbadetgeh, organên medyayê, zanîngeh û herî dawî jî tevna înternetê ne. Divê mirov li vê îndustrîkirina çanda hunerê jî zêde bike. Lê belê zanyarên ji rêzê qebûl dikin ku her du rê jî li şûna çareseriyê biafirînin, rêveberiyên krîzê pêş te dibin. Bi qasî berê be jî ji pêxîrtengî û krîzan nayê bihurîn. Berevajî krîz û pêxîrtengiyên îstisnayî giştî û domdar dibin, demê normal dibin îstisnayî û bi vî rengî her du bi hev cîh diguherin. Tevî ku di bingehê sîstemên şaristaniyê de hêmanên pêxîrtengiyê hene, civaka mirov ti carî li ya ev qasî giran şahidî nekiribû. Eger civak ê dewam bikin, dema dirêj nikarin xwe li rêveberiyên krîzê ragirin. Yan ê ji hev de bikevin an ji hev belav bin yan jî wê li ber xwe bidin, sîstemên nû pêş de bin û jê bibihurin. Niha em di demeke welê re derbas dibin.